چاندنیا وەرزێ زڤستانê li Rojavayê Kurdistanê wekû her sal dest pê dike. Bi sedema derengiya baranbarînê ew çandinî dereng dima. Dabînkirina tov û semadê dibû pirsgirêkek mezin di pêşiya cotkarin deverê da. Liya balkêş ew bû ku buhayê çandiniyê jî bilind dibû ji aliyê xudanên amûrên çandiniyê ve. Rastî em niha me dest bi felahetê kiriye. Baranî sal axirî heta heyva azdeha da. Yani em li hêviya baranê û rehmekê bûn terbîst xêrek werê baran nehar. Ev nûka divê wextê salê de em dîskê ewil em li erd dixin û piştî dîsk em ê dihar walê xin. Tov nisbetî tov her kesekê birengekî têne yani hinek cem elefa tênin mübaşir hinek ser distê xwe bi havînî bikûn hezirî xwe jê re dikin. İcmalî tovê xwe hazir dikin ser distê xwe. Tov jî tê firotin rastî yani weka kêloa wê ne 350 360 werke heta 400 werqî. Ew jî nohê tov hene. Yani ji vê pêvenînin ha piştî vê dîskê em lê xin dihar hene dihar war ser hevdû em ê lêdûn şênin û ya dî mînê bi hêviya Xwedê û baranê û rehmê ve. Xudanê terektor û amûrên çandiniyê jî gilî û gazindê xwe hebûn ji bilindbûna nirxên amûrên çaksaziyê û ew dibû sedem ji bilindbûna bihayê çandiniyê. Destpêka Musê em terektorê xwe selihênin û teslîh Xwedê vî wextê hinên ha bihaya gelekî jî. Yani em qetعekê tênin sê bila û bîlyakê tênin heqê wê na 15,000 wereqeya. Yani tovê çuvalekî du çuvala tehlîne ihtimale bîlya tere lêdî. û şehem qotîka şehmê ewna jî teqrîbê 18-19,000 wereqeya. Tişta em diçinin yani çuval 15,000 wereqeya. 12,000 teqrîben. Li deştê eyn 15 dihilênin betîbar çikû ew derkuçin û wakuçin bes li vê dê beriya ma hinekî wilo kuçnîn 12 dihilênin. Cotkarên deverê tevî rewşa ziwabûnê bi sedema kêmbaraniyê rûbirû bûn û berdewam bûn di jiyan û tabînkirina debara rizqên zarokên xwe de û xwe amade dikirin ji sala nû re. Berzan Hesên, Girkê Legê, Ark.